د خلکا derbasbûyî di hefteya derbasbûyî min piçekî rexne kir normal e ez rexne bikim. Rexneyê ku li kesên ku dev ji PKK berdan e jin û mêr piraniya rexnegêrên PKK ê ku meqale, gotar, nivîs, pirtûk, rojnivîs piraniya kesên ku dinivîsînin û ew bîr û boçûn û hişmendî û helwesta rexnegerî li hemberî PKK û ezmûneya PKK piranî mêr in. Min pirs kir min got gelo çima jin rexne nakin yanî bi qasî ku mêr dev ji PKK berdan e jin jî dev ji PKK berdan e belkî di qatê mêrabin jî û kesê ku pir zerer û ziyan dîtiye ji PKK jin e. Me berê jî behsa tasfiyê behsa êş û azarên ku jina Kurd ji bin destê PKK derewên PKK xapandinê PKK dîtiye me berê jî behsa vê meselehanê kir. Xuyayê yanî xuşkên me hevalên me ê ku dev ji PKK berdan e hinek ji wan şopandin ev xeleka hanê û ev rexneya hanê. Ji min re bergê pirtûkekî ku li Bakurê Kurdistanê hatî çapkirin hatî belavkirin ji weşanên weşanxaneya Doz ya ku vê pirtûka hanê nivîsandiye yeka apoçîkî berê ye dev ji tevgera xapocî berdaye û nerînê xwe helwestên xwe bîranînên xwe xistî vê pirtûka hanê û belav kiriye. Ev tiştekî bi rastî gelekî pîroz e û gelekî şoreşgerî ye û gelekî welatparêzî ye û gelekî exlaqî û însanî ye. Ji ber ku keçên Kurda ê ku di salên heştê û notî de di emerekî biçûçik de hatin xapandin û tevlî PKK bûn aynî çîrok niha dubare dibe. Ev kesên ku li derbayê PKK ne niha li PKK dinerin gerek xwe bibînin. Xwe di salê 2024 de 2025 de bibînin bê çendîn bi sedan keçên Kurd ê di temenekî biçûk di emerekî biçûk 13, 14, 15 salî çawa PKK wan dixapîne û ev çîroka hanê ev drama hanê ev trajîdiya hanê trajîdiya keça Kurd jina Kurd dubare dibe. Ji bo rê li ber vê meselehanê werîgirtin yan jî piçekî kêm e pêwîstî bi pirtûkên bi vî rengî heye. Pêwîstî bi helwestekî şoreşgerî, rexnegerî, ronaqbîrî li hemberî PKK û xapandinê PKK heye. Helwestekî bi vî rengî berî her kesî dibe jin xwe jî biparêzin, keçiyê xwe jî biparêzin, zarokên vê civakê jî biparêzin. Xuya dike ku PKK û kesên li pişt PKK wilo ew biryar stendine ku civaka Kurd qir bibin, keç û xortê Kurd qir bibin. Tiştekî ji vê jiyanê fêm neke ji birî şer û ji birî dirûşme û tiştên bi derewa û xapandina bi derewa dê û bavê Kurda bi feqîrtî bi kezevreşî zarokê xwe mezin bikin 13, 14, 15 salî 17 salî jinişkî bi PKK bigê ji wan bixapîne û tê xebina xasar çî neçî şehîd namirin û şehîdê azadiyê û rizgariya Kurdistanê. Hala salê notî û salê heşteyî de tiştekî wilo hebû. Dirûşmeyekî wilo hebû ew jî nemaye. Lewma ez dîsa dubare dikim û ez dizanim di nava kesên ku dev ji PKK berdan e gelek xwedî wekî Tirkiye gotî xwedî yetenek, xwedî dahênan, xwedî ew helwest û bîr û boçûn û hestên kreatîv li cem wan heye. Hinek keç jî hene ez dizanim di nava PKK de ne dinivîsînin. Di nava PKK de ne romana dinivîsîn, çîroka dinivîsînin, pirtûk mirtûka me bez jê ku keçên din
kes çê nû di nava PKK di nava civaka Kurd werin xapandin û tevlî PKK bibin. Pîwîst li hemberî van jinên ku niha di nava PKK de ne û derew xapandinê dikin û dixwazin hîna agirê xapandina PKK bi êzingên nû keçên ciwan werin xapandin berdewam dikin. Pêwîstî li hemberî wan ev kesên ku ji dev ji PKK berdane xwedî helwestên însanî, axlaqî, şoreşgerî, rewşenbîrî, nivîskarî xwedî helwestên bi vî rengî bin. Tiştekî gelekî kêfa me anî ku min dît jineke Kurd rojekî ji roja di nava PKK de bû bi navê Kod jî be. Roj wê bê wê bi navê xwe eşkere jî binivîsîne. Xwedî pirtûkekî bi vî rengî gelek spas ji bo wê, gelek silav ji bo wê, ji bo cesareta wê, ji bo helwesta wê û ji bo ev pirtûka wê gelek spas ji bo kesê ku bûn piştgir û alîgir ku ev pirtûka hanê derkeve, gelek spas ji bo weşanxaneya Doz ku derfet û delêv vedike ji bo yanî çapkirin û belavkirinên pirtûkên rexne li hemberî rêxistina PKK û helwestên rêxistina PKK ku zererekî gelekî mezin gihandî civaka Kurd, jina Kurd, zarokê Kurd, mêrê Kurd bi tevahî PKK rêxistinekî bi vî rengî ye ku gelek yanî êş û jan gihandiye dayîka, jina, keça, xorta êdî dem hatiye ku tevgerekî rexneyî, rewşenbîrî pir xurt li hemberî vê rêxistina hanê dîrok û rojeva vê rêxistina hanê dest pê bike. Ez hêvî dikim ku ev kesên ku nava jina PKK derketine û li malê xwe rûniştine û dibêjin çi ji me re lazim e me çima serê xwe bêşînin bibin xwedî helwestên wekî vê şoreşgera hanê ku hat rojkî ji roja em jî wekû em hatibûn xapandin lê dema çavê me ro mejiyê me mero ji xapandinê şiyar dibe. Pêwîst zimanê mirov bilive, pênûsa mirov dest pê bike, gotinê mirov û helwesta mirov bige ji her kesî. Gelek spas ji bo vê keda te, ji bo hewldana te şoreşgera rasteqîne tu ye. Ew ku tu niha van pirtûkên ha diyarî civaka Kurd dike, diyarî dîroka Kurd dike. Gelek spas ji bo te.